Selamu aleykum hevalno ez Murad. Ez jî Meryem. Em ê îro bi nepa xwe nistikekê xweş bilîzin. Ka em dest pê bikin. Em ê caro bavêjin lazim e têkeve wê teştiyê tê bimîne eger jê derkeve qebûl nabe. Ka em dest pê bikin. Em ê 10 tûr ha. Hesen tê dest pê bikin tu bavêje. Bise Meryem. Hesen her derxe. Hesen yek em sifir. Uf. Hesen yek ez û Meryemê tune. Sifir. Teştê nelîzin ne? Tu nepoxê bî. Bay Meryem. Hesen bû du. Her bîn Meryem. Hesen du ez yek Meryemê sifir. Hadi Hesen. Û nekir. Meryem her adî jî bîne. Bû çend sê tûr xelas Hesen du ez yek Meryemê sifir. Hadi Hesen. Tamam bisekine. Çar tûr çêbû Hesen du ez yek Meryemê sifir. Hadi biz. Her bîn Hesen. Sen jî tamam bikin. Hadi. Meryem bavê. Bise her bîn Meryem. Pênc tûr xelas Hesen sê ez yek Meryemê sifir. Hadi Meryem. Oo. Her bîn Meryem ez jê de xişma min têkevî. Biraz bîn. Bîn. Hadi bismillah. Neketî. Şeş tûr xelas Hesen sê ez yek Meryemê yek. Û Na, na. Ha. Neketî. Heft tûr xelas Hesen sê ez û Meryem her yek. Ne acil Hesenê qezenç bike. Ha. Hadi Meryem. Her her der. Du. Tamam. Heşt tûr xelas Hesen sê ez yek Meryemê du. Hadi Hesen. Na. Oo. Çavî wî xwarû. Hadi. Hesen bû çar. Hadi Meryem. Na. Neh tûr xelas Hesen çar Meryemê du ez yek. Ne. Oo. Hadi Meryem. Kayca gogê nepoxa bîn. Ka bîn. Hesen rab Hesen rab. Hesen rab. Hadi ka go nepoxa xwe bîne. Deh tûrê me xelas evano. Hesen çar xistî, çar heb. Meryemê du xistî, min jî yek tenê xistî. Evana gişê Hesenê. Heta wîdeoke dinê emanetê Xweda bin.